Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Havolêd me delol win zonin innî qenotik darûrî gerake innî bi lûxetê kurmoncî bê. Pir înson hene meselen ji miletê me bi erebî nizonin ne meselen tefsîrê Quran ne me'nesê hedîsê pêxember sallallahu teala aleyhi ve sellem Em gî zonin innî mentîqê Êfrîn her kes meselen qanotek xwe vedike ê xwarinê, ê şîvo, ê meselen floket, komîdî û nizam çi her kes awek xwe heye vedike welakin qanotek innî dînî tine ye fe vê qanoto min vekirî û havo ewel fîdyo edo dixînim ser qanotê xwe teb'an gî win min nas dikin Şêx Hesen. Belkî hinek hene êkê min nas kin innî ez ji ku derê me. Ez bi xwe ji gundê Çûbono, Çûbonê Cûmê. Emrê min 45 solî me. 35 sol ez vê mecolî do me. Şerî'a min ro heye min li Heleb xwendî elhemdulîllah Rebîl alemîn. Û ewel comiyê ez bîm xûcê Oşkê Xerbî hevo solê nûd û diddi teqrîben vê çoxno ez dew şeş solî bîm. Emrê min dew şeş solî bîm. Vê çoxno teqrîben şeş heft meh e ez xûcê Oşkê Xerbî bîm. Du wîro solê nûd û sisê ez çûm Reco heto nûd şeşo. Yanî tu bibê Şêx Hesen gî min nas dikin. Û du wîro ez çûm çend gundo. B'dî min eskeri kir û ez hatim. Paşê ez çûm Hemomê, gundê Hemomê ji 1006 heta 1000 teqrîben dew sisê. Yanî teqrîben heft sal ez li gundê Hemomê bîm. Min xwe caliqê vê gundî kir. Ez çûm hêke ji çend mehe paşê bû nesîb em hatin Tirkiyê. Heşt sal teqrîben em î vir in. Ji 1000 dew sisê heta nokna em î li Tirkiyê Stenbolê ne. Fe elhemdulillah qenotek min ê din heye. Novê xwe Kunûz el Enwar fî Alem el Esrar. Vê qenota bi xwe me'nê ruqye şer'î ye. Meselen însan hene ditirsin êkê çi bixwînin heta vê tirsê ji gênde herê. Meselen qîz, şebab bextê wan şikî ye. Êkê çi bixwînin meselen me'nê bextê wan vebê bi emrê Xwedê Rebbil Alemîn çi til ayet çi til dua heye me'nê nesîbê wan vebê bizewjin. Meselen meşakil zewcî heye mebînê mêr û jin yanî însan êkê çi bixwîne heta mehebbê û meweddê mebînê mêr û jinê gênde meselen mehebbê çê bibê mebînê wan û quçikê wan îla xêr zelîk. Meselen însan hîro ditirsê. Însan hîro nexweş e. Însan hene meselen oxiritên. Êkê çi bixwîn, çi nekin, çi ne yanî êkê çi bikin, çi nekin ez ser vê tiştî gî minî hewl doyî. Taban vê qenoto ê din bi erebî ye. Hevo bi şekil am di nê olemê gî li me sêr dikin elhemdulillahî Rebbil alemîn. Wingî zon elhemdulillah me der'e bir bi fedlê Xwedê Rebbil alemîn ser qenotê ê din Kunûzil Enwar fî Alemil Esrar û dinê olemê gî min mutabaa dikin elhemdulillah ê gul ruqyê min dinê û fêde dibînê bi fedlê Xwedê Rebbil alemîn teqrîben milyûnek û nîv muşahedê honî xîlolê muhakê hevo bes ruqya ye yonî sekin herkî milet fêde ji qenotê min dibînin elhemdulillah û hevo fexrik hîro ji me ro ji meselen innî wella yekî kurmanc mentîqê Efrîn Der'a birî innî bi navê meselen îslam elhemdulillah û ruqya şer'îye îla xêr zalik elhemdulillah ji Xwedê re. Û vê qenoto min vekir qenotik bi zimanê kurmancî manê em ji we re Quran meselen tefsîr kin me'nesê ayet çi ye ehkamê Quran ji we re hewl din em ser sinnetê pêxember Muhammed sallallahu aleyhi we sellem em hewl din fiqhil îslam û me'nesê wî û çi Xwedê Rebbil Alemîn ji me dixwazê em çi bikin çi nekin îla xêr zalik fe vê qenoto min vekir pir şebabê me û qîzê di me û ê mezin û ê çûçik bi hacê ji vê qenotî ro xêr e manê yanî pir însan hene umûrê dînê xwe nizanin. Însan hene nizanin avdas kin, nizanin limê kin, çend rik'at in e, me'nesê vê ayetû çû ye. Îla xêr zalik înşeallah bi ê Xwedê Rebbil Alemîn. Em ê yewaş yewaş fîdyo ji we re doxînin ser vê tiştî û her kesî meselen sualek dînî heye ji min re telîqat yozmîş kin ez ê fîdyo bîne'en ser vê sualî ez ê çêkim û ez ê ji we re doxînim. Es'elullah el-Mewla subhane we teala ennî vê qenota ji me qebûl ke û ennî ebtegî bîha wechhullahi subhanehu we teala. Hûn bi xwe zanin Quran em kê bi erebî bixwînin ew hedîs bê tiştik meselen em ê ji we re tefsîr kim kurmancî û em ê umûrê dînê xwe em ê deng kin înşaellah xaseten pir meselen miletê me li Ewropa ne dewletê dervo hene nizanin hev helal e hev heram e. Em ê ser vê tiştî gî hewil din înşaellah biîznillahîl wahîdil ehad û tewekkelna elallah. Teban elhemdulillah Rebbil alemîn dînê me dînê îslam dînekî pir xweş e dînekî pir delal e. Em werin kebîdeyê Men ente ye însan? Em kî ne? Yanî ez ji te pirs dikim, tî jî ji min pirs ke, nefsê xwe em pirs dikin, înnî em kî ne? Men ente ye însan? Em kî ne? Ena xelîfetullahî fîl erd. Ez xelîfê Rebbil alemîn li erdê me. Ekê bi emrî wî rabim û ekê bi emrî gêndê jî rûnim. Rebbil alemîn dibê Bîsmîllahîrrahmanîrrahîm, Ve îz qale rebbuke lîlmelaîketî înnî caîlun fîl erdî xelîfe. Îzen ez xelîfê Rebbil alemîn ser vê erdê. Ve huwellezî cae bîna mînel edem îlel wucûd. Sekin, ê em xelq kirin Rebbil alemîn. Û em kirin xelîfê xwe ser vê erdê. Rebbil alemîn dibê Bîsmîllahîrrahmanîrrahîm heva ayetêk din. Hel ete alel însani hînun mined-dehri lem yekun şey'en mezkûra. Ya însan bila were bîrê te, înî berî nakno bi çend sala fetrok ti tiştikî yanî edem edem bî, ti tiştikî ne mezkûr bî. Hel ete alel însani hînun mined-dehri lem yekun şey'en mezkûra. Îzen Allahu subhanehu we teala Ete bîne mînel edem îlel wucûd, Rebbil alemîn mînel edem em xelq kirin, em honîn meydanê. Îzen Rebbil alemîn em kirin xelîfê xwe li erdê û ê didiyê Rebbil alemîn mînel edem em honîn wucûd. Ê sisê lîmâzâ xeleqenallah? Sekin sualinî pirî darûrî gerek vê tiştî em zanibin. Îzen lîmâzâ xeleqenallah? Xeleqenallahu subhanehu ve teala min ecl en nekun ebîden lillahî bil îxtiyarî la bil îttirarî. Rebbil alemîn manê çi em xelq kirin? Em xelq kirin innî heto em bi ebdê Xwedê bin. Em îtîraf kin innî Rebbil alemîn Rebbê me ye, em jî qûlê gîndine. Îzen xeleqenî Allahu subhanehu ve teala min ecl en ekun ebden lillahî bil îxtiyarî la bil îttirarî. Yanî bi aqlê xwe û bi dilê xwe tu kê vê tiştî îtîraf kê innî ya Rebbî ez qûlê te me, tu jî Rebbê min e, te ez xelq kirim û te ez honîm meydonê. Em werin sualê din, Mâzâ erâdallâhu subhânehu ve teâlâ min xelqih? Et-ta'a. Mâzâ et-ta'a. Me î'tîraf kir innî ya Reb em ebdê te ne. Merî î'tîraf kir innî ez qûlê te me û ebdê te me ya Reb ê çi bike? Ê bin emrî wî robê û rûnê jî. Emrê Rebbil Alemîn çi ye? Et-ta'a. Îzen mâzâ erâdallâhu bi xelqih? Et-ta'a. Rebbil Alemîn dibê Bîsmîllahîrrahmanîrrahîm, Wema xelaqtul cinne wel înse îlla liya'budûn. Îzen xelaqanallahu subhanehu we teala min ecl el îbade. Îzen ba'dî te îtîraf kir înnî tu qûlê wî tikê bin emrî ginde robê û rûnê. Û bin emrî ginde tikê çû robê û rûnê? Tikê bi emrî ginde bigirê, et-ta'a. Îzen wema xelaqtul cinne wel înse îlla liya'budûn. Sekin, em kê bîne'en ser vê tiştî em kê bimeşin. Îzen Rebbil Alemîn em kirin xelîfê xwe li erdê. Rebbil Alemîn em mînel edem me honî meydanê. Rebbil Alemîn mînel edem em honî meydanê. Ê sisê me îtîraf kir înnî em qûlê te ne ya Rebbî. Bi aqlê xwe bi dilê xwe. Û ê çarê madem me îtîraf kir em kê bin emrê ginde rabin û rûnin. Îzen vê çar sualna bîne en ser vê çar sualna em kê bimeşin û umûrê dînê xwe zanibin îla xêr zalik înşaellah biîznillahîl wahîdil ehad. Îzen înşaellah bi ê Xwedê Rebbil Alemîn em ê ser umûrê dînê xwe denkin, ser fiqhil îslam. Ser sîretê Pêxembar Muhammed sallallahu aleyhi we sellem, ser şurûtil Îslam, ser gişto ku em mîdan kin bi ê Xwedê Rebbil Alemîn. Teb'an du tişto, yeqûlu aleyhi selatu we selam, Terektu fîkum şey'an len tadullanî min ba'dî le'în temessektum bihîma, Kitabullah we sunnetî we fî rîwayetin Kitabullah we îtretî ey ehlu beytî. Pêxember Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dibê, dibê di tişto mijwaro hîşt emirim şûndo, win kê bi rêkê vê di tiştino bimeşin, heger hûn bi rêkê vê di tiştino win meşîn, win şoş nobin, win hindo nobin, yek, Kitabullah, Quran û ê didiyê sinnetê Pêxember Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, emî bîne en ser vê tiştî bimeşin înşaellah bi ê Xwedê Rebbil Alemîn bendê me bin, Xwedê ji ve rozî be û înşaellah Rebbil Alemîn wekî dibê fatihet xêr vê qenoto me vekir li wechillahî teala nebtexî bîha wechullah we merdatullahî subhane we teala vê qenoto me vekir li wechillahî teala win jî qon derî win konin Vê qenoto neşir kin nov meyrê xwe, hevolê xwe, nov giştiko bilo qenotê me înşallah mezin bibe û vê tiştî ji waro û ji giştiko re înşallah we îştîrak kir tef'îl ceres bikin îcbarî û darûrî win tef'îl ceres bikin çimo menê çi? Menê her tiştînî min doxist Îş'ar ji we re were, win sekin hîro Şêx Hesen çi doxistî û bendê me bin û Xwedê ji we razî be. Wesselamu aleykum we rehmetullahi teala we berekatuh.